Pişkade. Zelamek li Kayseriyê hebû, navê wî Kornîlyos bû. Serleşkerekî hêza Îtalya bû. Ew Kornîlyo ew Kayserî ew pîçekî bakur ji Urşelîmê bû li vêrê li ser Deryaya Spî, Kayserî. Zelamek li Kayseriyê hebû navê wî Kornîlyos bû, serleşkerekî hêza Îtalya bû. Ew hemî binemala wî ji Xwedê tirs û Xwedê perês bûn, gelek xêr li gel xelkê cuhî dikirin û her dem nivêj bo Xwedê dikirin. Rojekî li nêzîkî demjimerseyê piştî nîvro di bînînekê de bi aşkirayê dît firîşteyî firîşteyekî Xwedê hate nik û gotê, Kornîlyos! Wî bi tirs berê xwe da firîşteyî û got, Belê ez benî. Îna firîşteyî bersiva wî da, Nivêj û xêrên te wek bîra werî bilind bûne berember Xwedê û vê gavê hindek zelaman bine here Yafa û gazê Şemûnê navdar bi Petrûs bike. Ew mêvana li nik Şemûnê kevilvan, ew ê mala wî li nik deryayê. Demê ew firîşteyê li gel diaxift çûyî, Kornîlyosê gazî kire du xizmetkarên xwe û serbazekî ji Xwedê tirs yê her dem di gel da. Ewî hemî tiştên çêbûyîn gotina wan û hinartine Yafa.